Komeleya Hevdestî û Qurbaniyan bi hevkariya Navenda Aso ya Lêkolînên Stratejîk, Konferansa Dengê Civakên Herêmî li bajarê Hesekê li dar xist. Konferans bi dirûşma, Dengên Civakên Xwecihî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê heta Konferansa Brukselê ya heştemîn li Hola Marbella ya li bajêr bi rê ve çû. Hejmarek ji rêxistin û saziyên civaka sivîl ên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdarî konferansê bûn. Di konferansê de sê xalên sereke hatin nîqaşkirin, ji wan analîzkirina rewşa giştî li Bakur Rojhilatê Sûriyê û kêşeyên mirovî û rewşa mafên mirovan, her wiha bihêzkirina hevkarî û hemahengiya di navbera rêxistinên herêmî û navdewletî de û aktîvkirina rola rêxistinên civaka sivîl. Li gorî Komîteya Amadekar a Konferansê, Konferansa Dengên Herêmî bi armanca gihandina dengên civakên xwecihî û sivîl ên Bakur-Rojhilatê Sûriyê ji bo heştemîn konferansa ku dê di dawiya meha Nîsana bê de li Brukselê bê lidarxistin hat sazkirin. Em bêjin armanca vê mutemerê muterma hat derxistin bi rîayeta em bêjin rabita aso rabitata azor û munezema aso gelek spas ji wan re. Hedefa vê vê vî mutemerî bi rastî ji ber em karibin dengê mujtemaatê mehellî ew civaka mehellî em bigihînin mutemerê Brukselî 80 ê ku wê li Bruksel darkeve dawiya Nîsanê 2024 gelek mewadî hatin hatin xuyakirin nîqaşkirin di dimnê vê mutemer de dimnê mesela ihtiyacatê esasî û xasetan di mewduê tenmiyê de mewduê xedematê esasî bêtir vê terkîz bibe li ser di mutemerê Bruksel de bi dengê van kesêk hazir di vê mutemerî de bê bi eyn îtîbar bê stendin xweşik guhdar bibe û li ser bê sekinandin. تسبب ضغط كبير على المحروقات نحن نصرف أكثر من.